ji miletê Kurd hemîr in. Bilaxes jî Aboçyar in. Vî alî berê cê Dîfaa Wetenî bû. Ma derba teyareyê vay ha. Dîfaa Wetenî. 19 meha yekê de ez hatim girtin û 150 însanê Kurd wan cada dan hev. Taban li vî alî de em 50 însanê Kurd li vir hebskirî bûn. Va danîne El Wetenî. Li vir hebskirî bûn. Hefsa me jî hefsa me jî advir de bû. Bin erdê de. Hûn dibînin gelê miletê Kurd çavê me digirtin, me dadixistin ahvî alî. Me dadixistin vir. Me dana da kem jêr cê gol me dixistin iskence dikirin. Ahvayî ha. Hûn dibînin vay suretê Esado jî li vir e. Dibînin me dadixistin vir de me dixistin di hundirê vir de ahvayî ez daketim îro zatim cê ceryanê cê kehreba el vir jî di hepsê de bûn biyalî vir jî hepsê de bûn. Xortê menî Kurda jî heme a vir de heme di vir de ev jî ev jî hepsî hebûn ev vir pirê wan ereb bûn bes ji vir heta vir heme Kurd bû vir jî cê ku mero jê derdiket derve de derdiket derve mero hacetê xwe diqedan hacetê xwe diqedan cana ev xarcê hanê elmuhim Di 19 meha yekê de sala 2915 yanî par ez hatim girtin êgo îxbarî li min da Faiz Namis Faiz Namis û êgo min girt Mihemed El Hifyan Faiz Namis hevala yanî wek Ebdulselam Ehmed Ebdulselam Ehmed tê kir çawa? Wî kir bû kir heval bû eleqatê amê cem lewend cem heval lewend çi qey sib namûs in maşallah. Li vî alî me dixistin yek jêr digotin mulazim Mihemed Murhef Mihemed Murhef ji dora Hemsê Telbîsê zavê lîwa Mihemed Xedûr bû. Li me dixistin got em zanin pê got hûn neye bekê we sayişin ji ber ku xwedê xwedê we kurd xuliqandî em li we dixînin. We dixînin. Av ser me dihat kirin heyata me dikirin cehneme. Yani şeref û namûsa me derbin bifiringade. Wilo ji kurdar wilo ji bavê kurdar. Ne dirêj û ne kin. Ja طبعا şeş hevalê me jî şeş hevalê me hatin kuştin ba Xezil ew jî yekî jêr digotin Îsa hevalê Îsa hevalê Îsa ew jî çî ê esayişê giştî bû şeş hevalê me kuştin da û ev Îsa ê esayişê giştî gerîla bû yani kadir bû kadir bû طبعا ev alema Hizbul Ba'th Me li vir sed û babek ji me danîn 11 roja yexstina kuştinê min li vir ahrewilo radixistin ahdivî yarî di ser nava min dixên kir û ser pişta min di ev kevn wilo qalind hebûn tiştekî hema eva eva yekî jê wek vêna li pişta me dixistin û me diêşandin û pêna jî pêna jî nigê xwe jî gurşkê me dixistin û gava ku em şev derketin me dagîş kirin yanî me guhirandin bi esîrê êwan û kurdê ku hatibûn girtin hevalê Îsa dijmin Îsa moz û sêv û burtiqalê ê super ê herî baş danîbûn ber hev ew muxaberata kir çawa danîn û dixwarin bi keniyan ê me laşê me hemî sînsor bû ê go parsûkê wî şikestinin ê go kede taban Ebdulxaliqê İbrahîmo bû gelek xort bûn em 55 heb li vir bûn ana dor 50 heb ew metelen 45 heb ewana hemî çûn çûn ber çi baweriya wan van kewadirar nayê van kewadirar nayê yekî gorabe di do bê kuştinî ji hevalê me ez misteşfa a al bagaziya Mirşo wî dikin eleqat amê û bi nefs الوقت jî kuştina me digerin û cê xwê dane xwê cê ku xwê ji erdê dernaxîn wa ji xwe malek nizam 25 milyona Şamê kirî bera serê Lewend û Ebdulselam Ehmed û Rojhat û qiyada PYD hemû sax bin û ka we bi ser çi wilo kir ka çi siyaset ji min bêjin siyaseta çi a ku we hij ku miletê we hûn derkevin derve de وروحت من وكرمانجيا ما وكرديتيا ما جمع بر. أنا أنا كز از از ولو خدكم خطر زاد كم بر وخدكم خطر يجد بر عقلي وني كيم. هفال عيسى ايجو مدو كادرو اي اسايشا قشتي دور 6 مليون ورقة تقريبا دزيتي. Û û dil jî ketibû jina yekî, ew ew yeka han jî gabarî bû, xwe ji mêrê xwe berda û çû Kurdistanê, reviyan Kurdistanê, fênkir Kurdistana Iraqê ne û talî dibêjin wî girtin. Evana ê kadir in, ji evê ê cehda çi dikin, evê boyaxçî û ê ê heba vedixwin û ê go gîha vedixwin û ê go nizam çi. Ev ji bo çi vir xerab wî ne me heyfa xwe raştê na. Ne gerîlê me û kadirê me û asayîşê xwe heyfa xwe raştê ne. Eva yekî ji DAIŞ'a di par di bi teng sahrîcik, sahrîcik ew ê ku mazotê kazê di a di vir di xwe teqand gelek ji wan kuşt. Ez dikarim bêjim rehma Xwedê lê bi ji ber çi? Ew erê dijmin e. Ji ber ku tiştê ku me dixwast ku hevalê me bike çû dijminê me bi dijminê me kir hevalê me nakin. Dibê na siyaset e. Siyaset e we ti kurd di vir de nehiştin. We kurd nehiştin. Vir jî cê ku Mihemed Mirhef rûdinişt. A vir jî cê ku Mihemed Mirhef rûnişt ew ê mulazim ewel bû jî û çetê hikûmetê ana çi kesê ku me kuştin jî Min tanî vî alî çavê min girtî eyn eyn ah di vir de. Çavê min girtî û ah li wir rûniştî bû ser masa xwe de û dimança min jî min vir dimança 5.5 bû. Kilêş kilêşa namû bû û yeka heş fîşek dikete 12 mîlî otomatîk. Ew jî bir ev hemû ne tiştik e. Malê me hemû ne tiştik e. Bes kerameta mero. Kerameta mero her û hûn heyfa mero re nahejêne. Bera ji wer bêjim hûn ne heval in. Gon heval bûna Hema ê ku tezîb kir û çete bûn, ê ku li me xistin û me şkence kirin û me êşandin û xeber ji Kurda dan, dixên kir çawa? Hema di vî yarî de. Ew ev hemû girtî bûn, wek wek vir bi tenê vekirî, hema hebkî şev dihatime de, şev dihatime de. مع الأسف إيه طبعا أنا بحكي بالعربي هون تم محل تعذيبي وتعذيب عشرات الأكراد من الشوارع أخذونا ب 19 1 2015 وهذا المحل تم خرابه بعملية انتحارية من داعش وهذا محل ضربة الطيارة بشهر رمضان العام المضى أنا بس أريد أقول اللي عنده شوية شرف وناموس منا الكراد ها من قيادينا انه بس شرف وناموس بعد منا ما احكي انتم تعرفوا الباقية اجوب حما بناموس ترم Gava ku gerîla hatin di mala min dirazan di not û di siya de pirê Kurdê vî yanî hemî xwe li kurmanciyê nedikirin xwedî de. Kêm bûn, kêm bûn. Eger gerîla sax bin, Ismaîlê Dêrikî wan sax bin, not û siya de gava ku şerê biratê kuştî çênebû, dadiketin direviyan. Ê wek min wî di mala xwe dihewan. Tev got xeter bû ser min. Emrê min dor 25 sal bû wê gavê. Min ker Xwedê we hidayet bike bes hidayet nabe. We Kurdê xwe firot û heme heciran. Behsa mavê mirova dikin. Derew ser kê ye? Heyf û xebêneta van xort û qîzê me nî dirin wek şêra law. Wek şêra hûn nabin dijmina dikin name. Şêx Tala dikin name û Şêx Salih dikin name û Faiz Namiz dikin name. Çi kesê biçûk û erzan.